Were. Cemîle, ya Hesen nas dikî? Eyegin. Êvara eydê rehma Xwedê mirî hazir alê bê. Bavê min em hatine ser mezelê wî û her eyd em tên yanî mesela wa em têne ziyareta wan a. Ê wala em têne ser miriyê mezelê xwediyê xwe ê ev bavê min a hewsa em tên wa ziyaret dikin. Em Fatiha ji wa re dixwînin, Yasîna ji wa re dixwînin. Em avê li wa dikin û hewsa ye. Her eyd hûn tên? Ha înşallah em her eyd tên. Em hatine vê dirê em êvara Erîfe ye. Em hatine ser mezelê xalê xwe. Li vê dirê me tiştê heme îmkana me hebû me me ji we re heçin xwendin me ew kirin. Me xêr da me ew kirin. Her eyd em tên. Em tên eyda wan a ke pîroz dikin ew dikin. Îro Erefe ye, me hatiye Fatiha kişter xwendiye, Xwedê mirî me te pêxember tevî efû bike. Wextê ku fersetê em dibînin em tên em nasekinin. Cihkê me û miriyê hazira teva cinet bê, Xwedê we efû mexfîret bike. Em tên ji miriyê xwe re dixwînin, em wa dibînin, silavê li wa dikin. Miriyê ku cihê xweş bê ew ji me dibînê. Û Xwedê miriyê me û meta Mihemed teva efû bike Rebbî. Cihkê wa cinet bê, Xwedê we efû mexfîret bike. Zaten me dewa Miyasînê kirin, dew ji xwediyê xwe re xwendin, ez ê çima malê. Ez îxtiyar im. Ez ê emeliyatkirî me. Ev vî halê hatime ser mezel. Miyasîn ew xwendin û ser miriyê xwe filan û bêvan û ez dua kirin û Xwedê we Xwedê we efû bike û.